Yepeje misogeriya hebun û azadiya jinan e. Jiraya giştî û çapemeniyê ra. Şoreşa Rojava ya sala 2012 wekê çirûskeke ronahiya hêviyê pêş ket, her kuçû qadên xwe fireh kir û weke şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi hesreta salan a gelan û jinan re bû heremeke herî bi ewle. Avabûna yekîneyên parastina jin Yepeje weke hêzeke têkoşînê gihîştina astê herî bilind ji bo jinan û hemû pêkhateyên Rojavayê Sûriyeyê re ye. Jinên bi sedan salan ên dibin zeft û zordariya pergalê mêrê serwer û qatilê kastîk da hatibûn bêdengkirin û ji nirxên xwe yên herî rasteqîn û resen hatibûn bêparhîştin, bi têkoşîn û berxwedana Yepejê ra carekî din derkete ser dîka dîrokê û ji bo mafê xwe têkoşîn kir. Fermandar û şervanên Yepejê yên bi fikr û felsefeya rêbera xwe perwerde kirin û li hemberê çeteyên hov yên wekê Daişê tevahî mirovahiyê ra xeteriyekî mezin bû bi îradeyeke ji pola şer kir. Di van şeran da bi sedan jinên qehreman û pêşengên dilê ên Yepejê şehîd û birîndar bûn. Gelek têkoşer weke arîn û rêvanan jî bi çalakiyên xwe yên fedayî bûn serkêş û pêşeng. Yepeje bi têkoşîn û berxwedana xwe ya li hemberê her cûre êrişê dagirkerî, hovîtî û zilmê bi şehîd û birîndarên xwe piştrast kiriye ku ji bo hemû jinan û gelên Sûriyeyê hêza parastinê ya herî ewle ye. Berxwedan û têkoşîna Yepejê hetanî hemû cîhanê hatiye qenitkirin û ji bindestan ra bûye hêviyekî bêhempa. Heya bi temamî tunekirina zordarî hişmendiya serwer a mêrperest wê berdewam bike. Di çarçoveya pêvajoya entegrasyonê da weke hêzeka xweser qebûlkirin û cîhgirtina Yepejê ya di nav artêşê da wê bibe temînat û garantariya hemû gel û jinên Sûriyeyê. Li ser vî esasî, bi taybet jinên Sûriyeyê em hemû bang li tevahî jinên azadîxwaz dikin ku li dora şervanên Yepejê bibiniye û ji bo parastina xweseriya Yepejê bi rola xwe rabin. Em weke gaziyên şer diyar dikin ku piştgirî û piştevaniya bi Yepejê ra sekneke esîl û ehlaqî ye. Ji ber Yepejê mîsogeriya hebûn û azadiya me hemû jinan û civakê ye. Bi vê wesîleyê di şexsê şehîdê yekemîn a Yepejê Silava Efrîn da em tevahî şehîdên xwe bi rêzdarî bibîrtînin û li hemberê bîranîna wan bejna xwe ditewînin. Bejî berxwedana